Slav jwara ve cari bi pêşniyazeke nû û berhemeke cudal pêşberî we me fanzîneka çand û hunerê dê pêşniyaz bikim ji bo xwendinê. Fanzîna bi navê Bêhnok fanzîna çand û hunerê ye. Dibe ku hîn kes belkî maneya fanzînê merak bikin ka tê çi maneyê ye. Fanzîn wek cureyeke kovargeriyê tê hesibandin. An jî bi awayekî din wek ferhengî kovarên amatörî ne. Ev fanzîna Bêhnok ji aliyê hinek xwendekarên zanîngeha Dicleyê derketine hêjmara ewil e û ev xwendekar her kesek ji beşeke cuda ye ne ku ji beşa Kurdî ne ango kurdolojiyê ne. Ji ber ku carna tenê dibe ev kar tenê wek karê kesên xwendekarên beşa Kurdî ne nexêr her zanîngehê û her Kurd tên kulûwirin dikarin bi vî hawî fanzînên derbarê gelek mijar û meseleyan da derbixin. Ji ev fanzîna behsa çi dike di hêjmara ewil de silavdayînek ji bo helbestkarê gewre ê mezin arjen arî ji xwe li vir jî wêneyê wî heye û di wê nivîsê û piştî derbarê wî agahî û helbesta da herî dawiya nivîsê de jiyana arjen arî bi Kurdî wiha hatiye pênasekirin çend rêz ji helbestên wî divê hûnê biçin hûnê pişta stûyê xwe bixwirînin û biçin hûnê hin çiniçin û hûnê biçin dê wê biçin. Û wekî dinê jî em dikarin bêjin derbarê gelek mesel û mijaran da nivîs di fanzînê da ango fanzîna çand û hunerê da hene. Li gel vê fanzîn ne tenê bi Kurdî kurmancî li gel vê Kurdî zazakî ye jî du zaraveyên Kurdî ye û tê da jî wêne henin bi rastî ev jî mijareka balkêj e ku çendîn wêne jî tê da cî dikirin xwendekarên ku wêneyên xwe jî tevlî vê fanzînê bûne û wek mijarên ku me gotin em bêjin ji mîzah heye dîrok heye edebiyat û taybet helbest jî wekî din jî folklor têda heye danasîna pirtûkan heye li gel vê jî reklama pirtûkfiroşên ku pirtûkên Kurdî difroşine jî têda hene ba min ev jî mijareka me dikare bêje balkêş bi Kurd û kurmancî portre derbarê Bêhnok fanzînê da ev bû û dawiyê da jî dixwazim vê bibêjim editör rê kovarê pêşgotinê da dibêje feyza xwe yani feyza xebatên xwe destpêka vê xebata xwe wekî gotina ku melayê Cizîrî divê feyza me weka nîle em lê em Dicle û Firatin em li benda hêjmara nû ne li gel Silavan dibêjim dem baş.